90 salî ye temaşevanê. 90 salî ye. Bêjin maşallah. Lê ne weke 90 saliyên din e. 90 saliyên din belkî rojê 90 carî gazinên nexweşiyan dikin. Bêguman her kes nikare xwe bigihîne 90 salî û weke kesekî genc bimîne û wî temenî tenê reqemekî bihesibîne. Piraniya xelkê me dema ku temenê wan bi ser 40, 50, 60 salî dikeve êdî xwe ixtiyar dibînin li gopalekî digerin ji bo ku li bi gopal bimeşin. Lê Kapten Nûrî hûn dibînin lê binêrin tu caran temen ji xwe re nekiriye xem. 90 sal in temenê wî. Kapten Nûriyê 90 salî xelkê Serê Kaniyê di ciwaniya xwe de maşallah hîn jî ciwan e, şampiyonê leşciwaniyê bûye. Niha jî piraniya dema xwe, zemanê xwe bi spor û fîtnêsê derbas dike. Dema li bejna wî dinêrî hîn jî ruhê şampiyonê tê de dibînî bi rastî. Niha li Hewlêrê ye Kapten Nûrî, peyamnêra Rûdawê Vejîn Mûrad tiştekî gelekî ciwan pê re çêkiriye. Min hez kir hûn lê temaşe bikin û bibînin mirovek çawa dikare 90 salî be û hîn jî ciwan bimîne. Navê min Nûrî Eyûb e, Nûrî Eyûb Elî. Ez li Wêran şarê Tirkiyê hatîm dayik. Emrê min niha 90 sal e, 90 kêm du meh. Zaro bû, emrê sê sal bû. Ez çûm Serêkaniyê. Li wir min xwend. Heya ez giham doblom terbe riyadiyê. Dawiyê ez çûm eskeriyê. Ji eskeriyê min dest bi îtman timrînê kir. Emrê min 19 sal bû. Sala 56 min dest bi îtman timrînê kir, bodybuilding. Sala 58 ez betelê Sûriyê, Cumhuriyê Sûriyê bûm. Ez çûm eskeriyê, taban eskeriyê ewil ez berê ez nêbûm, ez nê sebah ez nê. Dawiyê ez derketim dimeşiyam şareyê de, cadê de. Muderreb el Muqellibî ê bodybuilding. Navî Mehmûd e. Got tu naxwazî îtman bibe, temrîn bibe? Got belê wela ez dixwazim. Got vaya kertê min e, klûb nadilca min heye, tê were salê. Got baş e, kêfa min jî hat, min kêf kir. Riya din ez çûm, îştîrak min çêkir. Salekê de min netîce anî. Ez tedericîm her sal. Min betoliya Sûriyê teqî şeş sal ser teqrîben. Birin cem min wek yazin mewcûd in. Dawiyê iştirak Butula Erebê. Vana kesê min qism ciwan in. Mîdaliya de giş beyad êmabûn yani. Butula Asya, tesbih Butula Alemê. Dawiyê me xelas kir, me tîcah tedrîb kir. 56. Ez betelê cemhûrî bûm 58. Ji vir her suretê min Butula Alemê de. Koriya Cenûbiyê û tehkîm û û tiştek di vir re digişenin yanî. Sala vekir ez vekiriyam Serekaniyê ji bo re xortê me Kurda. Ez bûm misaed qedayê di Wezaret Edl de, mehkemê de. Wezîfa min û mîna sala jî hebû, sala tendurî. Sala min ji xorta re çêkiribû, nivî belaş bû yanî. Ji bo re bes xortê me Kurd em Eleqa min qewî bû. İctimaî dawiyê mantiqa eşîrtî ye. Dawiyê min ferq nedikir însantî ji bona ewelen min cem me pir zor bû wexta partî wê çaxê. Ez zewicîm sala 65 heft zaro cem min in. Sê qîz, çar law. Niha giş belav. Ez meşhûr bûm. Ê min zemanek hat wextekî ez cadê de nikanîbûm meşiyama. Na, polîs min rê vedikir. Wexta ne Serêkaniyê de ma. Li Serêkaniyê bû. Wexta em derdiketin em gelek sekinî were îmza bikin. Risalek li cem me bû ji bo miletê me, ji bo me. Cem me pir zortî bû. Miletê me kurmanc kurd pir teabîn, teabîn yanî pir zor bû. Û xortê me ne giş yanî gerek tewcîh evana. 83 de çûm Siûdiyê. 83 de çûm Siûdiyê ez mam heye îro. Ez îro li cem wan im. Dîna min tê wexta ez xort bû min dixwest ez çawa bilîzim û va tişta tun nebû. Niha gencê me va tişta kê re hebe gere îstiqlal bikin wî. Gere tê de bişixulin. Te wenda nekin. Yani heyata xwe wenda kirine. Ew ê merhalekî emrekî pêş de bike ew ê ax çû ji destê me çû. Îca bo ax tiştekî nake. Ax ew bigê axê. Û heme tişt cehiz in heye yani. Yani her qehwê rûnê. Her rûn sê saeta ser telefonê. Rûşî na were temrîn saetekê. Saetek top saetek. Sê qaîde li cem e temrînê sê qaîde yek ji wan kêm bi xelel e. Xew, xwarin, tedrîb. Tedrîba serîn bê steroîd. Vaya muhim e. Xortê me Kurdistanê ez dibînim pêş deketinin sizimin bi riyada, sizimin bi nişata. Bes nesîha min ji wan re Ino dûrî hermona bibin, steroid reçetat. Mukemmel gıdayî xem nake. Protein xem nake. Bes steroid, berzî, merzî dûr kevin jê. Ku dixwazin ji bona canê xwe selîm hêlin. Heyat can. Ama temrîn heyatê. Maşallah xortê me baş in, xortê me Kurdistanê. İnşallah Xwedê wan qewet bikin, zêde bikin. Maşallah bi rastî ji Kapten Nûrî re binêre. Gotinên wî temaşevanên hêja gotinê wî herf bi herf bixin guhar, bikin guhar û bixin guhê xwe. Derzî merziyan li xwe nexin ji bo ku hûn edaletê xwe, muskulên xwe qelew bikin. Weke wî camêrî got wiha bikin binêrin. 90 salî ye maşallah hîn jî hîn jî gênc e hîn jî piraniya dema xwe li fîtnêsê derbas dike. Temenekî dirêj, tenduristiyeke baş ji Kapten Nûrî re daxwaz dikim û.